مرحبا تماشاوان و گهداروانین هیجا ام به ویدیو کی نو لپیش بریونه بابت میا ایرو فضا آنگو گردونه گلو ام چخاز گردونا خواه دناسن کابین و گوین خواه بدن ما ام جوره بحثا گردونه بکن جالی زانستا استرونومی و فضا جسر روی عرده 100 میلانگو نزدیکی پشتی دوراهیه که 100 کیلومتریان دست پیدا که او اردمه که آنگو جیه که سیبریه اب دوراهی لگور بلنداهیا پاراتنا ریگان هاتیه حساب کرن کو پیکین جالی انسانان ده هاتیه چیکرن و کهتین فضای بکاربن بی کتنا اتمسفری ریگین خواه بپارێزن هەن زانیار فەزای وەک پێبنیا کو بە هەر ئالیێ ve فرeh dibe قبول dikin hinek jî sînorê wê kif dikin di derbarê fezayê de hin agahiyên balkêş ji ber ku em bikaribin cismeke esmanî wek gerehtir qebul bikin divê sê şertan bîne cih ev şert wiha ne yek divê ji ber girseya xwe xwedî şiklekî gilober ango kurevî be du divê xwediyê rêgeyeke diyar a li dora stêrkekê be sê divê li ser rêgeha wê ji xeynî wê gerestêrk û cismekî esîmanî nebe di rojbendê de 8 gerestêrk hene heya sala 2006 di rojbendê de hebûna 9 gerestêrk dihatin qebûl kirin lê yekîtiya astronomiyê ya navneteweyî Plûtonê ji nav vê senefandinê derdixe Plûton xwedî şiklekî gilover e û rêgeha xwe ya li dora tavê di 248 salan de temam dike lê ji ber ku di rêgeha Plûtonê de ji xeynî wê cismên esmanî yên din jî hene ji ber wî wesfa xwe ya gerestêrkiyê ji dest dide li Venûsê rojek beramberî 243 rojên cîhanê ye gera xwe ya li dor tavê jî di 244 rojan de digere her wiha zivîrîna Venûsê an jî ku em bi kurdî jê re dibêjin gelavêj li dor xwe li gor zivîrîna cîhanê gelek hêdî lê li gor zivîrîna li dora tavê gelek bilez e girseya tavê di nav pergala tavê de xwediyê girseyekî ji sedî not û nehe wek mînak heger derfeta we hebûya we dikaribû milyonek cîhan di nav tavê de bi cih bikira ji bo kesên ku dixwazin bejna xwe dirêj bikin feza derfetên zêdetir pêşkêşî wan dike ji ber ku rastgêştûnê ye zora li ser marî pişt jî radibe ji ber vê navbera marî pişt fireh dibin di hawira fezayê de bejna mirovan bi qasî 5 santîman dirêj dibe gerestêrkên di rojbendê de ji bo jiyana mirovan xwediyê şert û mercên gelek neyînî ne wek mînak li Neptûnê ba di saetê de digihîje leza 106 kilometreyan di balahiya galaksiyan de germahiya fezayê kêmek 273 pîle ye li gelavê jî nava rojê germahî heta 500 pîleyan diçe di gel vê hûn dikarin li bin baranê asîdîk sulfurîk xulekên romantîk derbas bikin di rojbendê de gertêrka ku herî germ ne ya herî nêzîkî tavê ye gertêrka ku herî nêzîkî tavê Merkûr ango tîr e û rûyê wê ji aliyê tavê nava rojê heta 425 pîleyan germ dibe lê belê êvaran germahî heta 180 pîleyan dikeve lê gelavêj her çiqas li gorî tîrê ji tavê dûrtir be jî ji ber taybetiya keşûbeya xwe germahiya wê ya nava rojê heta 500 pîleyan derdikeve peyva astronotê ji astronota yewnanê tê peyva astronê ji tê wateya deryavan
Peyva nebula jî bi latînî ye û di wateya ewrê de tê bikaranîn. Nebula ew tiştên ku bi alîkariya vejena ronahiyê tên xuyanê kirin û ji ewrên gaz û xûbarê pêk tên. Bi saya nebulayan stêrk û pergalên nû ava dibin. Germahiya komeke nebulayê digihîje heta 15,000 pîleyan. Di fezayê de dema du merta li hev bikevin bi awayê kewakirî bi hev ve dizeliqin. Ji bo vê bûyerê kewakirina sar tê gotin û li cîhanê jî ji bo hin teknîkên hilberînê tê bikaranîn. Kewakirina sar ji ber taybetmendiya atmosferê li cîhanê pêk nayê. Ji bilî vê dema kehitiyên asîmanî ji atmosferê derdikevin, nihamek ji oxîtê li ser wan pêk tê û her wiha kewakirina sar nayê dîtin. Camida ku bi destê însanan ve hatiye çêkirin û herî dûrî cîhanê ye. Di sala 1977 de ber bi fezayê ve bi navê Voyager 1 û Voyager 2 hatiye pekandin. Keştiya fezaya ku bi navê Voyager 1 di sala 2005 de ji sazûmaniya tavê derketiye û ji tavê bi qasî 19 milyar kilometre dûr ketiye. Keştiya fezayê Voyager 1 xwediyê plaqeyê ye û di vê plaqê de agahiyên ku cîhanê dide nasîn hene. Yek ji wan bi Kurdî ye û dibêje Silav roja we bixêr. Ev plaq di nav xwe de gelek wêne û dengan dihewîne. Bi 55 zimanî silav û hevîdariyên ang û xwestekên baş lêbar kiriye. Her sal heyv ji cîhanê 4 santimetre dûr dikeve. Her çiqas ev dûrî wek tişteke biçûk xuya bike jî di nav salan de piştî dûrahiyekê tê texmîn kirin ku di encama vê dûrahiyê de li ser avhewaya cîhanê gelek bandorek xerab dê pêk were. Lê li gor zanyaran heyv tu caran bi tebahî ji dunyayê dûr nakeve. Dîsa li gor zanyaran heger heyv tu nebûya, di behran de keş û vekêj pêk nedihat. Dirêjahiya rojan yê cuda bûya, heta li dunyayê însan jî qetiyê nebûna. Bi mirina stêrkan ve çalareş derdikevin holê û ji ber rewşa xwe ya yên nexuya însanan di meraqan de dihêlin. Ji ber ku em di derbarê çalareşê de xwediyê agahiyek baş nînin, em wan yek bi yek ancak bi çavan nayên dîtin. Çalareşan bi teleskopên xwedî ambûyên taybet ve em dikarin kifş bikin. Wekî din jî em hebûna çalareşan li gor rewşa madeyên der û dora wan jî dikarin tespît bikin. Çalareş dibe ku biçûk an jî mezin bin. Li gor zanyaran çalareşa herî biçûk qasî atomekê ye. Her çiqas ev çalareşa qasî atom girseya wê ang û madeyên ku hundir de beramberê girseya çiyayekî mezin e. Ji çalareşa herî mezin ku tê zanîn re girseya super tê gotin. Girseya vê çalareşê beramberê girseya milyonek tave ye. Di fezayê de rewşa berakêşiyê ji bo tendurustiya mirovan gelek xerab e. Di hewra bê rakêş de hejmara şanên xwînê yên sor kêm dibin û ev jî dibe sedema bêxwîniyê. Ji ber ku yê jêbexşiya kesan bikeve rewşeke xerab, birîndarbûn jî yê derengtir baş bibin. Her wiha hêza bingehîn ku hem li cîhanê hem jî li gerdûnê pergala pêktîne rakêş e. Ji bo ku tav germahiya xwe bikar ve biparêze, pêwîstiya wê bi gaza hîdrojenê heye. Lê hîdrojena ku di tavê de heye bêdawî nîne. Di dawiya dawî de gaza hîdrojenê yê di tavê de kêmtir bibe û hevkêşiya germahiyê xerab
bibe. Di rewşeke wiha de yê germahiya tavê bêhtir zêde bibe û di encamê de yê bigîje asteke wisa ku atmosfera cîhanê li ber bişewite. Bi îhtimaleke mezin vê bûyerê hêj çend hezar nifşê me jî nabînin. Agahiyên ku em di derbarê gerdûnê de dizanin gelek kêm in. Ji xeynî texmîna sînor, regendî, destpêk û encama gerdûnê em nikarin pêşveherin. Li gor zanyaran, agahiyên ku em heta niha gihîtine xwedî pareke ji sedî pênc e. Ango li hemberî me pareke ji hêl û tarîtiyê sedî nod û pênc pêktê heye ku me ew hê kişnekiriye. Ango em li ser gelektêrke wisa de dijîn ku li gerdûnê bi qasê serê derziyê jî nîne. Ji xeynî vê di vê gerdûnê de û li ser rûyê erdê mirovên ku wek zerreyek torcî xwedî cihnînin. Xwe wek tişta herî girîng dihesibînin. Her çiqas mirov xwe ew çend pêşî bike, li hemberî gerdûnê xwediyê tu maneya nîne. Ji niha pêve hemû mirovahî di heman demî de bi qîrîn û zarîn tu nebibin ango ji holê jî rabin, tu bandor li ser gelektêrkekî herî nêzik jî nake. Belê, me bi qasî ku ji destê me hat me gerdûnê bi we da naskirin. Ji bo guhdarkirina we em wek Kurdî Space spasiyê xwe dikin. Heta vîdyokî din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.